dikarim vê yekê bibêjim ku niha rewşeke nû li holê ye. Ne tenê li Sûriyê li navçeyê hemûyê rewşeke nû heye. Niha di vê rewşa nû de du xalên sereke, du pêşhatên sereke yên ku me ve pêwendîdar hene. Ya yekemîn ev êrîşên hovane yên Îsraîlê yên narewa ku ku encam dide û hewla xwe ya encamdana êrîşan e. Anku ev erdê mewûd ku dibêjin ku aydolojiyeke wan ya ne rasteqîne heye û di vê çarçoveyê de ew tê cibicîkirin. Eva pêvajoyeke bi dehan sal e berdewam e. Li gel vê qirkirina ku li Xezzeyê heye, êdî gihîşte qonaxeke sînornenas. Gefê li hemû welatê navçeyê dike, ne bi gotinan gefan dixwin. Her yekser bi çekan lê dide. Lubnanê dide, Sûriyê dide û Yemenê dide û Îranê dide, li hemû welatê navçeyê dide û dixwaze hemû welatê navçeyê bixe bin kontrola xwe. Di rewşeke wiha de emperyalîzma cîhanî rêbazeke klasîk bi kar tîne û Îsraîl jî dixwaze wê bi kar bîne. Ew çi ye? Li ser cêwaziya etnîkî û mezhebî de navçeyê parçe parçe bike. Ji xwe bi salan e ev yek hatiye kirin li Iraqê û li Yemenê û li Lîbyayê û li Sûdanê ev yeke her hebûye. Lewra li gorî vê rewşa nû li gel van êrîşkariya Îsraîlê êdî gefeke mezin ya jiyanî li ser Tirkiyeyê jî çêdibe ku weke rewşeke nû ye. Ji bo pêşwazîkirin û bersivdana vê yekê pêwîst e Tirkiye ku tedbîrên rakirina nehiştina cêwaziya etnîkî û olî kar bike, li ser vê yekê kar bike û li Iraqê bê û li Sûriyê bê hemû cêwaziyên etnîkî û yên olî di bin rêveberiyeke giştî de pêwîst e ku bêne cem hevdu. Eva weke erka vê demê ye. Tirkiye neçar bû ku vê yekê bike.